Erzo Temam e, Ovîsta Zaxonî ya Rêxistina Sara. Tarîfa tundiyê, tundiyê ji xwe ew karekî, ew fe'lekî dikare bêje yê dûrî exlaqê însan in ku şexsek hemberî şexsekî radibe di encamê derdikeve ya jiyana wî bi dawî dike ya tadehiyê gelekî li şexsê di dike. Ev tundî bi vê manê tê bikaranîn. Ji xwe tundî gelek rengê tundiyê henin. Ji xwe 5 rengê tundiyê hene. Tundiya al ser laş dibe, tundiya ya qanûnî ye, tundiya psîkolojî ye, tundiya aborî ye, tundiya ya axaftina lefzî ye. Ev her 5 rengê tundiyê hene. Ji xwe em karin her rengek û rengek jî em wek mînakekê jî bidin. Em karin bêjin meselen tundiya ya aborî. Ji xwe tundiya aborî ew kesê ku ku şexsekî li pêşiya şexsekî disekine ku nehêle ji xwe re karekî bike, tehekumê bi tehekumê bi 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 maliya wî dike di hundirê malê de. Destê xwe datîne ser maliya xas pêve nahêle ew teserufê pê dike, dike binê ew maliya ku ew taba wî keda wî dike binê kontrola xwe de. Ji xwe em karin bêjin tundiya cinsî tê bêje ew tundiya cinsî yanî wek rengê îxtîsabê îmkan ji devrî ew hundirê îtarê zewacê de be, zewacil qasir be. Meselen tîb a zilam bike yanî wek dibêje îtaa. Tê we bi a zilam bike en heger şaş be heger heger ne şaş be gerekî te di binê gotina wî de be axaftina wî li cem te nebide do ev jî rengê tundiya cinsî ye. Teban tundiya ya psîkolojî dikare bêje tundiya eno meselen birçî kirinê tu wê birçî bike, tu tadehiyê lê bike, tu wê tehdîd bike, tu wê bitirsîne û ji xwe tundiya ya qanûnî ji xwe evaya em karin bêjin ev tundiya han jî wek dibêje zagoneke di hundirê destûra ya civakê de ye wek a eqdil îctîma ji xwe evaya zaten di mafê jinê de ye ji bo mafê jinê ye. Û fîeta a herî zeîf di civakê de ye diparêze. Ji xwe ya dawî rengê tundiya dawî ya lefzî wek dibêjin ew jî axaftinê nexweş in, axaftinê ku ku jinik pê tê cerhandin, pê îhanetkirin, bêkeramet dike wêne, em karin bêjin ev aya ev rengê han rengê meselen tundiya lefzî tê gotin jê re. Ji xwe zaten ez karim îhsaiyatê di 2021 de heta niha bidim te. Ji xwe îhtîsa yanî wek îhsaiyatê ku Sara li mekteba xwe bi firuê xwe hatî wesqandin. Taban fir'ê me li Hesekê û li Kobanê jî heye û ji xwe merkezî Qamişlo ye. Halatê qetlê ê kuştina jina 31 hale bû. Îxtîsab 11 hale bûn. Wek dibêje piryaniya jina teedud zewcat 33 hale bû. Derb û îza yê ku me wesiqandin 6 hale bûn. Teherruş 7 hale bûn. Muhawelatê întîharê ê xwekuştin 18 hale bûn. Muhawelatê xwekuştinê 12 hale bûn. Û taban yanî wesaiqê ku em tewsîq dikin em ji waqe mesadirê waqiî ê ku em pê mijûl dibin wek rêxistina Sara ji mafê me yê em mutabaa qedayê yanî qedayê enfê di hundirê mehakimat bikin heger kuştin be, heger teedud zewcat bin, heger xwekuştin be, heger îxtîsab be û ji xwe tensîqa me û têkiliyê me wek dibêjin Tensîqiya me bi malê jinê re hene, tensîqiya me bi Meclisa Edaleta Jin jî re heye. Em di nav xwe de hem dem tewsîqê jî çêdikin û têkiliya jî çêdikin. Ji xwe zaten wek yanî em gava em bikin mijara jinê, mijara tundiyê, mijara tundiyê mijarekî bi hezarê sala ye bi rastî. Û ev ev mijara han bûye wek çandekê di nava civakê de. Û bi rastî jinê jî ev kirî qeder, ev tundî ji xwe re kirî qeder, qîma xwe pê re aniye. Çi tundî tê ser marisandin pêmane qedera min e. Yanî bûye wek çandekê di nava civakê de. Yanî em wek rêxistina Sara em gelkî hemlata rabûn, em gelkî bi kampanya rabûn got em hinkî me got hegir em ê vê tundiyê hegir em ji ji koka wê nikaribin rakin, em hinkî sînora jêr deynin. Ema tundî ne ino bes di. Tê meşandin di wek dibêjin ser astê Şerq el Ewsat de tundî di hemû dewleta de heta dewletê ê ê dibêje em gelekî pêşketîn heta li Ewropa heta li hemû dewletê navnetewî tundî heye yanî tundî li nava civakê heye. Ema tê pêşiya tundiyê bigire tê tundiyê hinkî bisekinîne demek jêr divê wextek jêr divê bes yanî dikare nisbeta wêna ti ji 40% heta 47 jî Tundî di nav ser astê bakur û rojhilatê Sûriyê de tê nisbetê dikare tehdîd bike ji çilî heta 47 heye. Çima yanî sebebê wêna hîn ew zikûriya heştmendiya zikûrî heye, hîn ew silteta ku zilam dimarisîne ser jinê hîn heye, hîna kê zimêr dibîne jin Ew qasî jin dibîne jin di îtarê hundirê malê de yê karê malê zaroka bîne û karê malê pê ve ne ji mafê wê derkeve karekî wek ji xwe re bêje misteqil bike. Hînakê ew nezera adat û teqalîd yanî ev adat û teqalîd jî gelkî bandora wê nayê bi hezarsala li ser jinê tê meşandin. Got em yanî em zanin hem adat in hem teqalîd in hem zihniyeta zikorî hiştmendiya zikorî. Hîna ke jinê dibînin kole, hîna jinê dibînin bi nîvê aqilê, hîna hîn ev çand daya di nav me berdewam e. Ev adat û teqalîd di nav me berdewam in. Demekî jêr divê heta ku em karibin heta ev adat û teqalîdana em pêşiya wa, em himber wa bisekinin, em şerê va adat û teqalîda bikin, em bi hemelata rabibin, em şiyarkirinê bidin jinê, em wek dibêjin em jinê em bihêlin Qewanînê xwe nas bike, qanûnê wê çî, zagonê ku jinê re hatiye danîn çî. Ji xwe wek yanî hûn dizanin Rêxistina Sara di 2013 de hat avakirin, di meha hefta de heft jin tê kar dikirin. Ji xwe hedefê me ku em tundiya ser jinê em rakin, em jinê rizgar bikin, em her jinekî ku li rastî tundiyê tê em wê himêz bikin, em wê destek bikin. Em wêna ji ji zilmê, ji tundiyê, hemû rengê tundiyê wê xilas bikin. Ser vê esasê Munezema Rêxistina Sara hat avakirin. Ji xwe ku ku bûyerek çêdibe hegir hegir jinik tê kuştin em wek Rêxistina Sara em li wê dekê em karin îdîakê bi navê Munezema Sara di hundirê mehkemeyê de hildin. Em celsatê wê jina kuştî em lêkolîn dikin heta ê qatil ku cezayê herî giran di hundirê mehkemeyê de bê hukmkirin û cezayê herî giran di heqê wî de bê birîn û ku qeraratê ku ê ji mehkemê jî derdikevin ne li gora qeraratê edala edaleta civakê bijî em karin wa qerarata jî red bikin di hundirê mehkemeyê de. Em mutabaa hemû halatê ê îxtîsabê, întîharê yê kuştina jina di ser astê Rojava di mehakimê Rojava de em celsatê we hazir dibin û em lêkolîn dikin heta doza we bi dawî dibe. Ji xwe wek hûn dizanin ji bo zahonê ku ê hat rûniştandin di ji bo jinê di 2014 de wek rêveberiya xweser yê ew qeraratê ew efwen ew qewanîn ew zahonê ku daxistin ji bo mafê jinê zaten hemî ew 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 qeraratana ew ziwa ew ew qewanînê ku hatin danîn hemî xizmeta jinê dikin ku bi rastî xweşik bê rûniştin xweşik bê tenfîzkirin hemî ew qewanînê han hemî di xizmeta jinê de ye. Qanûn heye, rast e qanûn qanûn bi yanî mafê jinê diparêze di hundirê destûrê de, di hundirê rêveberiya xweser de qewanînin henin fîeta ya herî zeîf di hundirê civakê de wa kesa jî diparêze. Yanî rastî em şiyarkirina jinê, tew'iya jinê, jin qewanînê xwe nas bike, heqê xwe nas bike, mafê xwe, mafê min çi ne? Qewanînê ji bo mafê jinê hatine naskirin, heqê xwe nas bike. Yanî ez heqê min heye, qewanîn ji bo min daketine, ez zilmê ser xwe hêdî qebûl nakim. Weqatê tadahîk li me, weqatê zilmik li me bê, hêdî saziyê jinan bi seda hatine avakirin. Hem mala jinê hatiye avakirin, rêxistina jin ava hatiye avakirin, Munezema Sara hava hatiye avakirin, wek dibê Merkez el Ebhas li Hîmayet Hiqûq jinê hatiye avakirin. Hekî tehdeyk lê hat berê xwe bide sazîk ji va saziya û here wa saziya derdê xwe û êşa xwe bêje. Bêje ji bo ew saziyana pêr arîkar bin wêna ji vê tundiyê xelas bikin, wêna ji vê zilmê xelas bin. Bes mafê xwe nas kir, hiqûqê xwe nas kir, çi qewanîn ji bo ji bo wê hatine danîn nas kir, hêdî ew bi xwe jî nema hêdî zilmê qebûl dike. Nema dibêje ez nema zilmê qebûl dikim, qanûn ji bo min hatiye danîn. Ez ê xwe bigihînim qanûnê xwe. Agahiyê belkî agahiyê we jê hene weqatê ji xwe kuştina ew keçika bi temenê 14 salî Îda El Hemûdî ku hat kuştin bi ser destê malbatekê bi rengekî wehşiyet û hat teswîkirin û ser meweqeê îctîmaî hemû hat belakirin. Me dît piştî wê nade bi sê roja keçik hebû ew jî qasir bû. Ew jî bi temenê piçûk bû. Bav ew jî keçik ew keçik jî xeniqand. Weqatê dît bavê Îda bi çi rengekî wehşiyet malbata Îda kuştin, şer'iyet dan bavê Aya jî. Bavê Aya jî piştî wêna bi sê roja keça xwe şene xeniqand, bi destê xwe xeniqand. Em wek rêxistina Sara bi rastî me got hêdî em beyan hat xwendin, me çalakîk me li ber şehredariyê bi tensîq me bi munezematê civaka sivîl re hemî munezematê ê jina me tensîqek pêr çêkir, me wek çalakîkê li li ber şehredariyê wek dengê me bi dengê te re naş kuştina jinê re di binê vê sloganê de me wilo wek çalakîkî bêdengî me ew rahiştin sloganê xwe û û me ev çalakî kir û me kir birnamicê xwe de me kir wek muxetetekê ji me re di demê pêş de em her heftîkê em wek rêxistina Sara em ji bo mijara tundiyê ji bo mijara kuştina jina em fealîkê çalakîkê em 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 pêv rabin hêdî em bêjin beyan tenê ne bes e gerekî em ji bo sedakê bidê ji bo deng bê belakirin ji bo her kesî pê bihise inu em wek rêxistina Sara em pêşiya vê tundiyê disekinin em her kesê ku destdirêjayiyê li ser jinê dike her kesê ku jinê qetil dike bi sebebê bi dûn sebeb em wek rêxistina Sara Em hemberî wî disekinin, em sînora jêr datînin, em çalakiya fealiyata radibin. Wek binê kampanyekê de dengê me bi dengê te re naş kuştina jina re. Ji xwe bi rastî em bi hemlakê rabûn di 2019 de jin jiyane jiyanê nekujin. Ji xwe di hundirê wê de ji xwe hedefa me armanca me di neqeba wekhevî di neqeba her du cinsa de. Yanî em naxwazin no em cinsekî iqsa bikin û cinsekî bilind bikin na. Wekhevî di neqeba her du cinsa de ji xwe ji xwe ew kampanya ser neh meha bû berdewam kir. Ji xwe perwerdê semînerê di hundirê wa wa muhaderatê ku dihatin danîn, semînerê ku dihatin danîn hem jin û hem mêr pevre dihatin tew'iyekirin. Û ji xwe Mijarê ku di wê di wê hemla han de bûn, mijarê zewac yanî tundî bi şekilkî giştî bû, zewac li qasir bû, zewaca bi temenê biçûçik bû, pirîna jina bû, herb û bandora wê li ser jinê bû, ev mijar bûn. Temkîn wek dibêje têkiliyê di neqeba malbatê de temkîn bû, evana bi riya semînera de, Hem jin û hem zilam jî hazir bibin. Ne bes jina tenê em tew'iye bikin. Em bibînin dora em dora mêr jî tê bifeelînin. Ji bo mêr zanibe bê tew'iyekirin, bên vê zihniyetê hinekî guhertinê tê çêkin. Ev adat û teqalîdê berê, ev adatên teqalîdê berê ê ku gelekî pêv girêdayî, Hêdî ev adat û teqalîd ji nava civakê bên hilanîn. Di ji xwe em ê me got em semînera bidin, em istihdafa me wê hem ji mêra re bijî wê hem ji jina jî re be. Tehemlatê tew'iyê bên kirin di neqeba nava civakê de. Heger di riya komîna de be, heger riya mecalisa re be, heger riya em istihdaf newahî gunda em bikin ev jî di bernamecê me de heye.